مامۆستای me علی منسوور ji salên heşteyî de heştê û yekê de heştê û du dua de tevlî komê Newrozê di wê çaxê qedexa qedexe bû yanî. Hîna yanî tê piştî salê Silêmanî adê derketin û Newroz kirin bi navê cejna adê Eîdil Om. Hinkî yanî hinekî hesanî tê çêbû lê Alî Mensuur ji rojê ewil de ew û birayê xwe Seyfeddîn êvara Newrozê çê dikirin wek têst. Heger tiştek bibe peyt partiyê din partiya siyasî wê çaxanê yani zanîbûn ku pirsgirêk heye Newrozê çê nakin. û heger Newroza wan ser diket û her îca Newroz çê dikirin û li dar dixistin. Alî Mensuur ji destpêka xortaniya xwe yani hema çil û çavê xwe vekir li ser çavê hunera Kurdî ya resen. Hat xizmeta milletê Kurd de, xizmeta Kurdistanê de, xizmeta marşa Kurdî dikir. Ez hema sefa çara bûm dora neh salî Alî Mensuur wek hunermend ew nas kir. Bi rastî ev rojaya ne roja weke bêje dengek me winda kir, lê bi rastî serdemek me winda kir. Ji ber di serdemekê de got deng bi xwe weke sûcdarî bû, ew dengaya bilind bû, bû berxwedanek. Her wiha jî stran di demekê de weke eniyeke şer bû li hember rûyê van kesên Kurdistanê dagir dikin û ji xwe helwesta gol sekîn di wan demên gelekî dijwar de hişt got navê dengê weke Alî Mensuur belabe di Amûdê de û tevaya Kurdistanê de. Ji şehîda restra îro bû tev li malbatên şehîda bû, tev li şehîda bû, ji berxwederên çiya destra ji gerê lale bû yek ji wan ket nav wan de. Her wiha jî ji Kurdistanê restra û îro di dengê Kurdistanê de dengî hatiye vedan. Alî Mensuur yek ji zarokên bajarê Amûdê ye. Ew bajarê got sînema şewitî bi sadan zarok hatin şewitandin li ser destê rejîma Sûriyê wê demê de tevî dibêjin ne ezim lê ew bû. Ev sîstem hat meşandin. Ew jî yek ji wan zaroka bû. Bajarê Amûdê weke tev de dizan bajarê Rewşenbîrê ye, hunermenda ye. Lê huner bi xwe jî weke dibêje dengê azadiyê ye. Alî Mensuur bi rastî jî ne li dengê xwe digeriya, ne li çepika digeriya. Tiştê êşa dilê xwe de, êşa gelê xwe tev de di anî ziman.